Kêmiya beşdariya welatiyên Îranê bi Rojhilata Kurdistanê vedî jimareyên pîvayê di nebeşdarîkirinê de şikandîne. Vê mijarê zêdetir gel Birêz Ebdullah Hicab şirovekarê siyasî ji Osloyê gel me de behskîn. Birêz Ebdullah gelek spas ku hûn gel me de ne. Şiroveya we ji bo kêmiya beşdariyê di hilbijartinan de çawa ye? Roj baş bû be bo bînerên hêja. Rastî xelkê welat bi giştî baweriya xwe bi sîstemê, baweriya xwe bi guhartinan, baweriya xwe bi baştirkirina rewşa jiyanê ji dest dane. Lewma jî me dît ku vê carê heta bi gotina rejîmê bi xwe jî yanî ew ew hejmar û amarên ku rejîm bi xwe jî dide der, hejmara beşdara ya bêjin rêjeya beşdara gelek gelek ji Cara pêşî jî kêmtir e. Heta cara pêşî bi xwe rekorda herî kêm bû ya ku bêjin beşdarî li hilbijartinekî Îranê hebe. Li ser vê bingehê jî me dît ku xelkê pişta xwe da sindoqên dengdanê. Em vê ji bîr nekin ku carê sal û nîvek du sal bi ser serhildana ku bi navê Şorişa Jin Jiyan Azadî tê naskirin, demek zêde li ser vê demê re derbas nebûye. Lewma dilê xelkê birîndar e. Dema dilê xelkê birîndar bû, ber hindê jî xelkê çi baweriyek bi wê rejîmê nîne û bi awayekî giştî baykota dengdanê kiriye. Tamam. Piştî vê baykotê û rêjeya kêma beşdariyê, desthilatê çi rêk li ber e ji bo dermankirina dilê birîndarê xelkî wekî tu îmaja pê dikî? Yanê di şiyan de heye rewşê çareser bikin? Bersiva rejîmê di van 44 salên derbasbûyî de tenê yek tişt bûye, ew jî serkut e, dijberiya zêdetir e, bêdengkirina xelkî ye, girtin û kuştin e. Li ser vê bingehê jî nayê pêşbînîkirin ku pêşeroja rejîmê di salên me yê derbasbûyî baştir be. Rast berewa jî îhtimala hindê ku di demên pêşiya me de rejîm zêdetir Berê xwe bide serkutkirin û tundûtûjiyê zêde ye ji ber ku bêguman xelk yê di rojên pêşiya me de, meh û salên pêşiya me de yê zêdetir bi bêvêriyeke zêdetir basî pirsgirêkên xwe bikin, dijberiya xwe bi rejîmê re nîşan bidin. Û bersiva rejîmê ji her ew e ku heta niha bûyî tenê girtin, kuştin, dijberiye. Lê ez ne bawer im ku ew bikaribe rejîmê xilas bike ji qeyranên ku li pêş in. Xwe beşdarîkirin jî renge gorankariyekê dirust biket. Welatiyan diyar e ku bawerî bi gorankariya nemayne dê çi bikin ji bo ku mafên xwe bi dest bixin. Yani eger beşdariyê bikin ji bo hilbijartina hindek aliyên dijberî desthilatê ev rêk baştir nebû ji bo wan. Yani eger sîstem niha jî sîgnalên ku ji civakê tên, sîgnalên ku ji xelkê tên ber neke niha jî qebûl neke ku meşrûiyeta wê nemaye, ez bawer im çi çarê di pêşî nînin, bilî hindê ku êdî deselat, imkanat, her tiştê heyî di destê wan tiştek di navbera 5 heta 15 li sedê civakê ku berjewendiyê xwe û rejîmê bi hev ve girêdayî dibînin, van bi kar bîne û yanî van bi xwe re wek hewelatî temaşe ke 85% heya bêje hema hema 90% civakê ji bîr bike. Bi destê 10% civakê, 90% civakê bindest bike. Sîstema ku dîktatoriya herî hişk, herî şidyayî ku di pêşerojê de ber bi hindê ve here ku hemû deselat bikeve destê leşker, bikeve destê spayê pasdaran ku bi hukmê Xamineyî ya ku destê wan bê li dijî xelkê bike. Li navçeyên Rojhilata Kurdistanê yanê bo nimûne hin navçe hene Kurd bû yekem car e serdikevin bine endam li Parlemanê Îranê. Ev çi êmajeyek e? Kurd karin çi bikin li Parlemanê wî welatî vê carê? Zanî yekî li yekem hilbijartina piştî guherîna rejîmê, guhertina rejîmê berî 40 û çend sal berî niha, wê demê ji wan herêma Kurda karî dengê pêwîst bona hindê ku nîşan bidin Kurd û Azerî li wan herêma hema hema wek hev e, yanî rêjeya Kurda û Azerî hema hema wê demê wek hev bû. Kurda nûne derêxistin lê rejîmê nehêla, yanî deselata ku hatî ser kar rê neda ku Kurd nûnerên xwe hilbijêrin. Wê demê carê sîstem hind ber bi hindê ve neçûbû ku bingehên dîktatoriyê bişirîne li welat. Di salên piştî wê heta van salê dawiyê jî me dît ku di dema hilbijartinê de bi awayekî eşkere kandîdayên Kurd yê ku kêm zêde bikarîban hin dengê xelkê bi dest xwe ve bînin ji sahneya hilbijartinê dûr dêxistin. Ji xwe vê carê jî ew kar kirin. Vê carê jî ew kar kirin. Lê xuya ye hin tişt pişt perdê hene ku carê ne zelal in. Bû basî hindê ku vê carê êdî hin eşkere neyên dengê Kurda nedîtî bigirin ya dengê Kurda piştguhê xwe ve bavêjin. Ez bawer im di wê rêjeya kêm e beşdariyê nîşan da ku eger bê û firtûfêl neyêne kirin, eger bê fen û xapê zêde neyêne kirinê, Hemêşe vê rastiyê ew rastiyê derkeve holê ku li van herêman Kurd piranî ne û dema beşdar jî dibin dikarin eger bên û beşdar bin dikarin bên nûnerê xwe hilbijêrin lê ne nûneretiya niha ne nûneretiya xelkiyê ne hilbijartin hilbijartineke meşrû e. Digel vê hindê jî em dibînin ku Li herêmên ku Kurd Azerî bi hewre, bi tehrîka rejîmê, bi destberdana rejîmê, hesta dijberiya bi Kurda re, hesta dijberiya bi netewa Kurd de zêde ye. Li ser vê bingehê hin kesan jî xwestin ku nîşan bidin ku digel hindê ku naxwazin beşdarî hilbijartinê bin, lê digel hindê jî dixwazin li hember aliyê din de hinekî xwe nîşan bidin. Ji bilî navxwe ku zêde kandîdan yanê sozên binbirkirina gendaliyê, Çareserkirina rewşa xirab û abûra xelkî. Em behsa aliyê derve bikîn, taybetî ji welatên hevsinor û heta peywendiyên gel Amerîkayê ji Îran dikare bi rêka parlemanî karîgeriyeke bike vê carê peywendiya baş bike. Parlemana Îranê desthilata wisa nîne ku bikaribe qanûnan derxe ya bikaribe bandorê li ser siyaseta derve danê. Siyaseta derve Îranê li sêgoşeya rêberî Sipayê Pasdaraniya bên Sipayê Quds û karbidestên van bi xwe li Wezareta Derve tê birêne. Yanî Komîsyona Derve ya Meclisê bandorek li ser siyaseta derve nîne. Ji xwe dewletê jî bandorek li ser siyaseta derve nîne. Siyaseta derve wek min bas kir vê sêgoşeyê de tê diyarîkirin ku serokê sereke ji Xamineyî bi xwe ye. Weke din li ser pirsên din ê siyasî, pirsên aborî, parlemanê heta niha nîşan daye ku çi desthelatek nîne. Yanî desthilat ne destê wan de, desthelata aborî di dest Sipayê Pasdaran de ye. Di dest mohreyên girêdayî Sipayê Pasdaran de ye. Desthilata siyasî li dest Sipayê Pasdaran û mohrê girêdayî Sipayê Pasdaran û Xamneyî bi xwe de ye. Desthilata birêveberî ji her bi vî awayî. Li ser vê esasê zehmet e ku Heta eger bixwazin jî nûnerê meclisê bikaribin tiştekê bikin. Mijareke din kêmî û zêdeyiya endamên parlemanê Îranê bi çavberê çend salên dî jimara wan her wekî xwe lê di beramber de rêja welatiyan bi taybetî jî eger ez navçeyên Rojhilata Kurdistanê behs bikim zêde bûye. Tu nabînî divê pêdaçûnek bê kirin jimareya wan a zêdetir be yan jî evên heyî têra hindê hene nûnertiya welatiya bikin eger rast û dirist be. Yani wek min bas kir meclis nûneretiya hewelatiyan nake. Lê li hemû sîstem bona hindê ku nîşan bidin belê birêveberiya birêveberiya xwe li ser bingeha îradeya xelkê nîşan didin dibe bên û rêjeya nûnera li gor pêşveçûn ya zêdebûna hewelatiyan biguherin. Komara Îslamî ew kar nekiriye ji ber ku pêwîstî bi wan kesa heye, pêwîstî bi wan 290 kesa heye bona hindê ku nîşan bide belê meclisek hene û ev meclis biryara de beşdar e lê her kes dizane ku meclis di biryara de beşdar nîne lewma jî hejmar kêm be ya zêde be tiştekî naguhere. Birêz Ebdullah Hicab şirovekarê siyasî ji Osloyê hîn gel me de bûn. Gelek spas bû.